مرحبا جواره اف نرمویه کیروش کامالی من سوزک دابو مخام تیرا خود رنگ مام هیویدار مون زیدل من نگرن جبو چیکرنا ویدیویان یان جی ماتریالین بکردی جبو دیو باوان گوتو وزی چند تشتان ببیجم راستیم بری یک قید کربوش برکو دنگیم کتو مونو وشاند ئیرۆ بەحسا چ بکەن تشتاکم بەری نهاکردیەوە بوو من کتێبەکە بە ئەڵمانی و زارۆکێ من وەختی بچوو کنگەلێکیژی حەز دکردن بە کورمانجی خواند ئەف کتێبژی یەک شوانە و زارۆکێم حەژێ دکن بەلکیش بەرکو نێرمۆل ماڵامەیە کێفەوان ژێرە تێ مرۆڤ دکارێت چ بکە مەسەلا ناوێ مۆریتس هاتکلوک بە ئەڵمانی کتێب دکارە بە تورکی بە عەرەبی بە ئینگلیزی بە فرانسی بە چ زمانی دم بە ئەگەر زارۆک حەزی دکە مرۆڤ دکارە بە کوردی ژێر بخوێنە لێ مەسەلا لەڤر مرۆڤ دکارە ناو بکە جندۆ یانژی تشتێکی ولۆ یانژی مەسەلا ماڵامەیە بەعاقل کومەکرە و بمە ناوێ کرد نەرمۆ و شخۆ چیرۆکێ ئەم ناز دکن ji ber ku zarok hez jê dikin muhtemelen me çend cara ji wan re xwendiye eger newisa jî be em dikarin bixwînin xweş ji ber bikin yanî ji ber bikin bêjin nava rokavê ji ber bikin û bi awayekî serbest çîrokê bibêjin mesela bêjin şemsê cindo lêda yan jî li mala me şemsê nermo lêda û dest pê bikin li gorî wêneyan bi kurmancî yan jî kirmanckî bi zimanekî kurdî mirov bixwîne ji zarokan re mirov dikare vê bi deng qeyd bike û biqasî ku derfet îro li hemû malan heye jî bide zarokan wextê mirov ne li malê jî zarok dikarin ji xwe re lêguhdarî bikin û eger mirov piçekî xwe biwestîne bi bernameyên besît ên serhendiya yan jî kompîteran telefonê desta yan jî kompîteran dikare wêneyan jî bigire yan jî bi dîmenan tiştekî besît çê bike û li ser YouTube yan ji deverê dinbar bike hem zarokên mala mirov hem kesên din ku mirov dixwaze bi wan re parve bike jî haydar bike û jî dikarin ji xwe re lê guhdarî yan jî temaşe bikin ev rêyek e adin li malê muhtemelen belkî kitêbê wê bi kurdî hene pir nebin jî çendek belkî hebin ev na Kamer Söylemez hazir kiribû resmê wê jî Gülşen Sarı li çêkirine bi du zimanan e li jor hûn dibînin bi kirmanckî yan ji zazakî li jêr jî bi kurmancî ye mirov ne mecbûr e bi zimanê li vir dinivîse bixwîne mirov dikare bi rengê ku serbest e zarokê mirov jê fêm dikin bixwîne bi heman rengî dikare bi deng qeyd bike yan jî bi rêyên din ez ê vêna piştî vê vîdyoyê ez ê vê kitêbê bixwînim û metoda min jî ji bo ku wêne piçekî bi kalîte bin wê skem be ez ê li vir skem bikim yek bi yek wêneyan nizanim gelo ez hînan biryar nedaye ez nivîsê wê jî skem bikim yan na em ê binêrin axir mirov dikare vê jî bi heman rengî weke vê kitêbê hazir bike û bixwîne lê ji xwe ev bi kurdî hazir e lê hingî zarokê mirov wextê mirov nehazir e jî dikare li dengê mirov bihsîne ji xwe mirov timî ji wan nehazir e eger cihazek me wek vê hebe erê zoom eger cihazek me wek vê hebe deng mirov dikare rehettir baştir qeyd bike ez niha bi telefona desta qeyd dikim yanî deng ne qasî baş e serê mirov dikare bi tiştekî bigire da deng rehettir were qeydkirine û teqînên deng çê nebin mirov dixwaze tiştekî baştir bike dwarê dîmen de kamerayekê jî mirov dikare bikarbîne ez niha vê jî nakim lê ji bo pirtûka beriyan niham parve kirî min ev kameram bi vê kamerayê wê negirtibûn wekî din erê mirov dikare lîstikan çê bike hem bi heywanên malê re wek nermo keçika min ev belê belê ev na beriya çend rojekî çêkiribû banê wê jî heye bi qaxeza çêkiriye wisa dileyîzê pê mirov dikare ji van lîstikan jî çîrokan çê bike mînaka wê jî ez ê çê bikim wekî din me bi xwe çîrok çêkirine ez ê mînakê wan jî û me karakterek çêkiriye bi navê Dûrdinya Jinê
li mala xwe keçika min stêrîn Kurkê Mirovîn û me tev de çêkiriye em carna çîrokê wê dibêjin ew jî qehremaneke weke Mîrza Mihemayê lê piçekî bêhtir canike erê û mirov dikare zarok tiştên ecêb dikin wextê em van çîrokan dibêjin mesela ez ne li wendê bûm resmê dûrdinya jinê wextê diçe ber dîwana mîra xwe keçika min resim çêkir têde zarokên rûniştî hebûn dilîstin bi dayîkê xwe re yanî dîwana wê û dîwana mîrê em dizanin hev nedigirtin axir ev hemirê ne mirov dikare bi wana tiştan bike ez ê yek bi yek mînakê van jî bidim mînaka pêşî wê bibe ew kitêba ku Kamer Söylemez hazir kiriye ya bi navê Yemosa Pîr û Meseleya Kartolan